Zebûra hefta. Dawid Xudan re stira û avîte kûşê ji rikniyata Benyamîn. Xudan, Xwedê min, min xwe daye bin siya te. Ji peyketiyêt min, min xilas ke û azad ke. Yane ew ê mîna şêra min bidirînin û vejenin azadkirê min ê tune bin. Xudano, Xwedê min, heger min tiştek kiriye yan destê min de neheqî heye, yan min neheqî xêrxwaza re kiriye, cî heqî neheq dijminê xwe şêlandiye, bira dijmin pey min keve, min bigire û emrê min li ser dinê pêpes ke, rûmeta min jî a xaliyê de betal ke. De rabe Xudano bi hêrsa xwe, berkev ku riya dijminêt min bisene. De hişyar be hîna min de Xudano, ne te heqî emr kiriye. Bira civîna mileta dora te bigire. Ser wan re xwe bide hêlan a jorin. Xudan ser mileta de dinêre. Xudano tu heqî li min bike. Li gora wê rastiyê û bêsûciya min. Bira xirabiya nepaka biteribe. Li yêd sidqê dilê rast bişidîne. Tu nêt û dilê min enene dikî, Xwedêyê ku li ser rastiyê yî. Mertala min Xudan e. Yê dilê rast xilas dike. Xwedê hakimê rast e, her roj ser nepaka hêrsketî ye. Heger ew nepak venegere, ew ê şûrê xwe bona wî tûj ke. Kevanê xwe saz ke, nîşan bigire. Çekêd kuştinê wî re hazir ke, tîrêd xwe jî wê bike yêd agirî. Va yê neheq ji neheqiyê pê maye. Xirabiyê ve hemle ye, derewiyê tîne. Çelê dikole ew kûr dike, lê xaxa dikeve wê telê. Xirabiya wî vedigere serê wî, zulmdariya wî tê ser qafê wî. Bona rastiya wî ez ê şikiriyê bidime Xwedan û bistirêm eşqî navê Xwedanê herî jorin.